Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşavana zîro jwara behsa Sultan Mahmud û Kole bikim hikayekî pir xweş e. Dersekî muezzem têda heye. Ji zengîna re ji derse ye, ji feqîra re ji derse ye. Ji feqîrê ku zengîn bû nejwî re ji derse ye. Berhasil dersekî xweşik têda heye. Îca dibe kölekî hebiye, belî kole hebûne, wan kirîne, weka mal wan firotine. Îro pir îca kole tinin. Îca kolekî ji hebiye, wî firotine wîra, wî firotine wîra, hasil Sultan Mahmud wî kiriye, hebiye kole Sultan Mahmud. Zamanekî li balê xebitiye, Sultan Mahmud nêrtiye ku vî kole anêkayî heqîqeten mervekî sadik e, îşê xwe xweşik dike, durust e, ti tiştekî nadize, ji kesî xeber nade, heq hiqûq naxwe. Sultan Mahmud hêdîdî îşê rihet dide ki zaman tê Sultan Mahmud difikire dibe wala enya baş ev e, ez viya têkim görevliyê xezîna xwe. Bera ji xezîna min sorumliyê xezîna min be, en saxlem ev e, evê kes tiştekî nedize, kes tiştekî zêde nebe. Weka em bêjin wî kiriye Maliye Bakan yanî. Tabii li serê sekine mehkî di mehpênc me û muezzem xizmetekî dike, tu pere tu quşkî zêde virda wirda naçe. Tabii millet aciz dibin. Ê ku çaviyan wan xezîne, ev weka îro em bêjin ev çaviyan li îhalaye û li yolsuzluğa ye filan bêvan, aciz dibin. Ji virda ji wî koleyê xeber didin, kes nema îca kole biye serê me, kes nema kole biye serê me falan. Bi axlebî jî gava wan der û dora da ku Sultan Mahmud derbas bibe, dengê xwe bilind dikin ji bo dengera Sultan Mahmud ya heye ya vî kolê anê, ya vî kolê anê xerab e, vî kolê filan e bêvan e, bekî dengera Sultan Mahmud û Sultan Mahmud wî ji ser xezînê bide alî, yekî din bide serê û vana lê xwin û bixwin û dizî bikin filan filan. Rokê li oda Saraya Sultan Mahmud top bûne, ji xwe xeber didin hinek însan dengê xwe bilind dikin dîsa ku dengera Sultan Mahmud ya dibe vî kolê anê, ya vî kolê anê heye ya vî kolê ku ana li ser xezîna Sultanê ya mervekî xerab e, mervekî dizek e, her roj diçe xezînê, watê ku îzina wî ye jî ne wezîfedar e jî, ew roj jî diçe xezînê, muheqeq mucewwerê Sultan didize, zerê Sultan didize, gelo heya Sultan zam ji viya heye tune ye, em dilxwazê Sultanên, dilê me Sultana dixwaze falan filan. Tabii deng diçe Sultan, Sultan dengê xwe nake, her wekî deng nayêke, roha dinê Sultan takîb dike, wa vî kolê anê çû xezînê. Çû xezînê, Sultan jî dide du wî, ev ya diçe dikeve enderê xezînê derê digire, Sultan jî diçe di derva da, dîka cîkî da xulkekî çê dike, û di wê xulkê da li vî koleyê dinêrek hat zikê xezînê da çi dike. Dinêrek wa vî kolê anêkayî çû, qutîkekî weka sindoqekî derxist anî danî wê derê li berê rûnişt. Wê qutiyê sindoqê vekir, di zikê wî da cilekî derxist, cilekî kevn, qetandî, û wê cilî ava danî qarşî xwe û wî cilî ra xeber da got binê ji xwe dibêje, dibe atberê ev bû te vî cilî li xwe dikir, vî cilî kevn li xwe dikir û xelkê te difirot weka mal, weka avî gomlekî çawa difirotin, te jî wiha difirotin ji xwe dibêje. Îro tu bûyî wezîfedarê vê xezîna Sultan Mahmud, haya te ji te hebe xwenda nekî, van zêra bira aqil serê te nebin, van micevhera bira aqil serê te nebin, aman ha yek zîv û zêr û aqut û almasê bira tu nedizî, ev ya malê xelkê ye, malê milletê tevî ye,
تو وظیفه داری و داری وظیفه که پر مهم دسته دا که سلطان واد نره لی پپو کربن که خلد به چه که اف کوله هانه دوی خزینه داده به چه سلطان سترک چاوی تی یعنی بر گوتنه مالا فسادا خراب به مالا گلاجا خراب به که نش فسادا به و گرو پز da aynı mevkida ve bevra biçirin ama halde be gür ve pez vay ha dedi ve gür her pez bigre bu mesela ni fesadiye me iroji per gelaj bir yani fesadiye halde kuştine hal bevra kabana da vesaire neyse Sultan Mahmud isterik çavi ti bir kole dinere kola radbe bir gomneki hu cili hu koleti tekrar xaski ve kutti ki de kutti ki qafil dike digre o da datineci ki دیسا خود نره دبی از کوله بوم از هاتم بدری و اساسی از کوله ربی خومه دبی از گره کولتی خوشبین نکم عبدیتی ربی خوشبین نکم از وظیفه داری بدری me شو سلطان محمود معاشی مده من از بلاش به وظیفه ناکم از مجبورم به وظیفه بکم از مجبورم وان زیرا محافظه بکم که از تشتکی نبه چونکه بی خلقی کل بدری جاند که تب به خزینه جاند که مثلا به خزینه ری چه دبه آب چه دبه کانی چه دبه وسایره گفا که از سریمه از جبه داره بخم و دوم جب خونده به معصی سری دا گنی دبه و تب بخم مثلا درواجی برای خلقه دا سلطان محمود گیری ویته او دگری نسا بیا کداتی نوی داره او درته دروا سلطان محمود دبه کاوره وره وی همه که داتنه برد لخوی کوله هنه وی پاچید که tabi henek insan jilwan darane dibinin ya Sultan Mahmud vî kolê da bedilê xwe îpa çêkir ji kolera dibe heta îro tu wezîfedarê vê derê bûyî tu görevliyê me bûyî tu ji îro peda dîsa ji xwe wezîfedarê vê derê tu ketî qelbê min tu ketî rihê min te dersekî pir mezin nîşanî me da yanî اجی سلطان میرو گره از خوشبیران نکم یعنی از بره نه سلطان بوم از بره سلطان بوم و از دایگاه بوم نخیر اجی وقت نورمال انسان بوم درکن از ایرو بوم سلطان یعنی ایجا یلی تماشاوانا حقیقتا حکایه کی محزمه درسه کی محزم تداهیه yani ایرو از ملامه از درتم دروا انک انسان جمعه حرمت کن gerek از فخر نبم yani gerek az fakir nem gerek daha beter değeri bidim ilmi değeri bidim insana gerek az xo bixinem jibina ku az mezim bibim yani ama maalesef enek insanı mehane kuteyn ser vazifek idi berej biratkin şu berej biratkin Rabbi hoş biratkin yani ev der dünyaya jibuna yaşama ve dünyayı gerek her henek işeki bikin jibu ku düzena ve dünya ve seri Yoksa naçe seri mesela rojbina ku erd genim cenis ver afetine gerehenek bajara mazote bifroşun bu texin motora gerenek motora bifroşun gerenek tamirci bin sanayi gerenek şoför bin jot bikin gerenek genim bifroşun gere biçare ve vesaire ilacı bifroşun hatta ne ku ev genim her ece aşık ve arvan ver ece fırne vesaire henek insan jil fırne bukun bişxonuş bek amloki nam bukun yani ev der dünyaya ama kîjme me çi wezîfe kir em wezîfa xwe weka wî koleyê sultan em saxlama bikin yani Hazreti Yusuf jî kole bû Hazreti Yusuf jî firotin çû Misrê bû wezîfedarê xezînê bû Maliye Bakaniyê Misrê û Misrê ji heft sala ji qitliqê xelas kir û Ketrafayê tamamê devletê dorê cihatên ve derê genim kirin birin mesela. İşte maalesef insanı meyru dibin معلم dibin mele hele dibin em bêjin milletvekilî dibin kaymakam dibin valî dibin bakan başbakan maalesef hinek jî xweda ji bîra dikin. Hinek jî hakîqeten em wezîfa xwe muazzem dikin. Hem xêrekî muazzem mêr biya kaymakam li qezayê tişê jê tê dike hem wezîfa xwe dike ji maaş xwe disîne hem jî xelk jê ra dua dike hem jî hem dikeve qalbê însan û qalbê xweda mesela xweda jî hez dike mesela hanî. Ama maalesef hinek insan jî ku dibe kaymakam ya dibe valî ya dibe milletvekilî xwe dibe ev
ایدی ادوردامه ایدی مرن تنه ایدی انامرم ابویا وای دچه مالا خو میراد دکه tamam çend rol ser bir makam edimine bir koltuğu edimine ama maalesef soni diçe ködere mesela em hoşbiranekin em ve hikaye kole o Sultan Mahmud ji em şoratteki minak em peşe xo bikin ronkayı em le gore bemeşin un tabi minin de xeyr u xoşe da un tamam amati xudabin